مەسەلا ڕەزڤانە مەتتا 21 گۆهداریە مەسەلەکە دین بکن ماڵخوەیەکی مالێ هەبوو گۆ ڕەز دانی وی هاوردۆرێ وی سەنج کرد لە ناڤە مەحسەرەکێ کۆلا و برجە نۆبەدارە چێکرد پشتی وی ڕەز بکرێدا ڕەزڤانان و چوو وەڵاتەکی دین و گاڤا گۆ دەما ڕەزچنینێ نێزیک بوو وی غولامên xwe şandin ba rezvanan dagۆ berê wî bicivînin rezvanan xulamê wî girtin li yekî xistin yek kuştin û yê dîn jî dane ber keviran îcar wî mirovî ji cara pêşî bêtir xulam şandin rezvanan eynî tişt anîn serê wan jî li dawiyê ew rabû û kurê xwe şand û got ew ê siyaneta kurê min bigirin lê gava got rezvanan kur dît ji hevdû re gotin ew werîs e werin em wî bikuşin û bibin xwediyê mîrasa wî wan ew girt avêtin dervey rez û kuştin îcar gava got xwediyê rez bê ew ê çi wan rezvanan bike wan jî lê vegerand û got ew ê wan mirovên xerab bi awayekî xerab bikuje û rez bide hinekan wisa got di dema rezçinînê de berê wî bidine îsa ji wan re got ma weqet di nivîsarên pîroz de ew nexwendiye ew kevirên gohostayan red kir bû kevirê serê rikin ew ji aliyên xudan ve çêbû û ev li ber çavê me karekî ecêb e ji bo vê yekê ez ji we re dibêjim padîşahiya xwedê wê ji we bê standin û ji miletekî wisa re bêdayîn û berê wî bigihîne yê got bi ser vî kevirî de bikeve wê bibe parçe parçe û ew kevir bi ser kê de bikeve wê hûr hûr bibe gava got serekên kahînan û feresiyan ew mesele bihîstin wan fêm kir got ew li ser wan dibêje wan xwest got îsa bigirin lê ji elaletê tirsiyan çimkî wan pêxember didît pirtûka pîroz încîl silav rûz xweşik û birayên hêja